برنامه kadın adenge civake ev demu hamu deme xoş temaşavanın heja. Em ve hafteci le amade dibin mevani malawe. Em ve hafteci li ser mijara ango çareserkirina pırskireka Kürt bir şekilde demokratik aştiyane ba axmin helbet gavin jiboy çareserkirina pırskireka Kürt ango gavin kujiboy civakak demokratik o aştiyetin avetin dicihdanı herkes via kabul ke lil aliye dici le rakhve ke her roş operasyon siyasi biser şaradan anda biser siyasetmeden anda o rojnamevan anda pekte la aliye ki çareserkirina pırskire ke la aliye dinci ben çavkirin o girtin te çimane emeyroş halke volatiyen amade bipırsın kader hakkı ve mjareda çet fikrin برنامه ما دست بید که بینرین هجا نه جبو که اولاد به ولات کی دموکراتیک آشتی خلق کار و برحتی بجی گاو هات ناوت جهلا امرالیه با و اف گاو بردوام دکن لی دولت جا گاو ناوت یه شونا کو گاوا باوجه اپراسیون سیاسی هر اوپک تل استانبول ال بازار دن مربع هر دو بین بر هب و چه ولات وسا دموکراتیک نه ولات دموکراتیک نابه yani lazım امجی مجادله بکن امجی او چخا زتی مهرن گر امجی زتی ونارن yani zine ziti yani her kişi خوشی خوشه yani lazım yani hatta na bevra dijin yani eğer bevra dijin ise bira velati ki açtı vere ondan sonra açtı vere herkes bevra müşabih yani eğer hakkı meçiye ise bira kanun ve hukuk ve çi bira birinci yani. حال حاضر پرسکریکا کرد به وی آوایتی چهار سرکرین به وی یöntemی به وی yöntemi ne çare serkirni çünkü eğer madem açtı çizbese madem Brezilya Jalancı yani evkayı geçerli yani çünkü seroke çibe yani geliyor kavit ke yani ona göre bu seroke megavatiye göre ujivi ona göre derivetkin artık çivetkinse yani gava vejen la aliye ki gavenci bu mesela Kürt kuvvete çare serkirin tenavetin kala açtı demokrasiye ve azadiye tekirin la aliye ki ji her ro liser şaradariye İstanbul'e operasyon heye şaradar tengirtin yeki mina Ekrem İmamoğlu jihad girtin rojnamevan havale me gazeteci tengirtin her du bevra dimeşin un çavad bini vesüreci bevra nameşin az baver nenim ki bana çareseriye çevikin demokrasiye binen bana işte nakern yani iktidara iroin umedeme je tüneyi. Çima tüneyi? Yani kirneval berçavana gelo. Arey kirneval berçavana. Tişte dikin bir havayı demokrasi nay. Bir ha tişte rıncin nay. Ber ve xarabiye de çe. Umedeme je tüneyi. Reçeta mesele çiye? Dve çava vere çarser kirin. Ve çibibe gereka çibibe. Gereka çibu gereka millet akıl yoktu xseri xwe. Seçim hat rayı xwe nedine başka çare heyeti neyi yani ser iktidarı insan çava iktidarı terk dike seçime wanda dike terk dike liberji geri bu havi bu Evet helbijartna İstanbul'e da unda kirin jibuy ku Ekrem İmamoğlu neve namzete serokomariye ve dosya derxistin peşiye helbijartna umumi al Türkiye gişi helbijartın çebu vakta seva serokomar ve çayı geri rayı xunedini العلیک جی پرسکریکا کرد ویم چاره سر دکن پیشیل هیئت دیگرین هیئت نکاره kes nikan çep devje berdin kes nikan çep ولی حتی یوسفه hatta da sonra goran tekoşina gele Kürt gavak tekoşina ve zede bu belki tişki bir ders kopun yoksa iktidara terka umid etmeyi ولات به ولاتی کی دموکراتیک گلک جالی کردان و گاو هاتن آوتن و سر به سالانه سیاست تکرین دولت حتی نه گاو نه آوت جبوی دموکراسی جبو آشتی لیل شونا کو گاو آوچه گرتن پکتینه شاردان اندگره وی آوایی مثلا کرد چهار سر به دموکراسی تی وی آوایی نه در خواستنی که برا وی آوایی در چه واده به عالی که بگیره عالی که دوستانی چیکه عالی که دشمنی چیکه ورده به چه دموکراسی وره آشتی وره آزادی وره دموکراسی کی گوتی ته که هی سببه
Tüneki demokrasi tüneki. Çima tine Ey ka bebe perskala bebe çima tüne. Ya jimey ya artık şey nizanım. Hava kiti de hey. Em dixwaze yani her tiş xalas bi temizî çêbe, xweş be. Ka nabe, dibên em ava dikirin gav davêne wê navên. Cîkî de qayyum davê, digirin hundir, cîkî de dibê em barış çêkin. Weristan nebû artık devlet çerdikin zanim. Çawa bê hesabê wa werdikin. Fayda wa çawa bi sewayê. Barış o gırtını ev ne yapıyor yani ya barış evi ya gırtını evi yani her doğayla yak bebe mefhum ne kırıcı bir barış yani inşallah ve şey yani gırtine demokrasi te bi welat. Na valla ne yapıyor bu gırtını ne yapıyor yara barış şey ki gırtın şey ne yapıyor Eruha hewcenaka devlet gav baveje rêveke çê bibe. kad da gav ne yapıyorsun yara bavetana po ve tev ne yapıyorsun Li Tirkiye ihtiyaca awil hewceyî bi demokrasî û aştiye ye. İnsan nava hev de xweşik bijî. Herkes vê dixwaze, gelê Kurd jî vê dixwaze. Baş ji bo ku ev pêk were Kurda gav avêt, got bira şer biqede, sîlah werin deynin. Ji holê rabin. Ev jî gav agirbest heye. Ama li Tirkiye bi mesele demokrasî çênabe. Çi ye? Li aliyekî ku tu demokrasiyê biaxivî, aliyekî jî însana serokşaredara bigirî wê çawa ev welat demokrasî lê pêk were. Hûn ji vê re çi dibêjin? Bi her du bi hev re dibin? Beni. Birastî aşitî serê her tiştiye. Her insan gerek li cem aşitî cî bigire. Çünkü aşitî sebebê em bêjin jîna insana ye. Sebebê hebûna insana ye. Yani kuştun, talan, katliam ev ya elbette rewayê insanetê nîne yani. Ve deba da İslamiyetê de tiştekî pir xweş heye. Ev ya temelekî pir mezin e û felsefekî gelekî girîng e yani. Divê tiştê ku tu ji nefsa xwe re dixwazî gel tu ji birayê xwe ya mismar jî bixwazî. Tiştê ku li xweşa mervan çe meval xweşa hevalê xwe jî bibîne. Tiştê ku xweşa mervan naçe meval xweşa hevalê xwe jî nebîne. Demokrasî elbette ji her kesî lazim yani. Yani aneka wextê ku merva dest avêt aşîtiyê evî tiştê hanê gere her kes li cem xwe bi îyînetê bi samiyetê gav bavêje ji bona aşitî yani. Hinekî vêz ez aşitiyê dixwazim û di binê re hinekî fîtne û fesadiyê dina bikin ev ya rastî ji îslameta merva jî re û ji însaneta merva jî dest nade yani. Wextê ku merva got aşîtî, biratî, em ê li hevdû werin û vê kîna hanê, vê boda hanê, vê talana hanê, vê zirara hanê ji ortê bidin rakirin elbette ku wê çaxê lazim e merva qelbê xwe paqij bike û li gora wê paqijbûna qelbê xwe merva gav bevdûra bavêje samiyeta xwe bide nîşan dayîn. Wextê samiyet divê dira de hanê nê nîşan dayîn evê aşîtîkî werê çareserîkî werê naçe serî û ew ê encam jî nêgirtin jê yani. Kes jê bawer jî nak yani. Ew li me em dixwazin evan insanê ku vê mesuliyeta wan heye dibinê vê mesuliyeta xwe da gavê ji bona dunya xwe û ji bona axireta xwe ku vê qetla hanê, vê qutûla hanê, vê tahrîbata hanê, vê qelmayîna hanê ku nabeyna însanê xelqê me vê dira da ku Tirkiyê de çêbiye û dunyayê tevahî rastî. Yani aşîtî serê her tiştî. Cî ku aşîtî lê hebe huzûr heye, biratî heye, ez te vêjim yani insan bevdû mutlu ne yani insan bevdû bawerin cê ku aşîtî lê tu nebe bi xwedê ne bawerî dimîne ji insana re ne huzûr dimîne û valatî dikeve toplum nagîje amaca xwe yani em dixwazin ku aşîtîkî bi rûmet bi her kes li gora ew ka yani greva ku dikeve ser milê wî li gora wê em vêjin bersib bide yani. Devlet ku henekî baweriyê bixwaze bixe nav dilê xelkê ew samîmiyet û ciddîbûnê. Hewce nake mesela li hinek girtiyan berde, hepsiyan berde. Girtî gelek bi neheqî girtin, girtiyên siyasî hene, girtiyên li ber mirinê hene ku 30 salên wan qediyane. Rastî evan insanê ku duwarê siyasî da û piştî ku dava aşîtiyê devlet û milletê xwe dixwaze vê tiştê hanê ji çareserî jervîne elbette pirsgirêka herî mezin di ewlî da gerek vê gava hanê bê avêtin ewan insanê ku duwarê siyasî da ku tên girtin evî tiştê hanê rastî jî naye qebûlkirin yani rastî jî vê tiştê hanê xweşa millet naçe yani. Hele bilhesse insanê ku jê nexweş be û di zîndana da û bê nexweşîna xwe di wê dira da ku ji bona siyasî gurişa wan, siyasî fikra wan ku tê seknadin ev ya bi tu şeklî naye qebûl kirin. Erefata herkes dixwaz bigîje girtiyê xwe.
Envan insanı hani pişti ku devleti bivi havi encam daniye o tuhazı bi halkı xura vi tiştani çaresini jebine elbette ki gave samimi ligora daxwaziye halkı xu gangi gava be avetine vi tişteki ravaya o hakka o dijde yani. Prskereka Kurd, prskereka bingên avî welatê ji bo ku were çareserkirin Kurdan gavên şember, gavên li ber çavan avetin got bira sîlah were danîn êdî em bigîjin demokrasiye, azadiye û aştiye lê mixabin heta niha hikûmetê gavekî ciddî navêtiye. Mesela camerekî beriya niha pirsî dibêje em welatekî azad in û azad dijîn. Tu tevlî vê yekê dibî? Em di welatî azad da jînin û em azad jî nenin. Yani em hin jî dibin destadan em hin jî dibin zulmê danin. Hîna jî ciwanê me tên kuştinê, hîna jî dünyayê da en zehmetiya mezininak dikişînî Kurdin. Bi sed sala jî mesela Kurd her tüm ji alî li hevatinê de yani ji alî evê da tüm em gavê xwe pêş da davêjin yani ne ji bo Tirkiye ne yani ji bona Kurdan ne em ji bona dünyayê yani aşîtiya dünyayê Kurd îro dünyayê da ji bona aşîtiyê bûne sembola dünyayê kişî. Em her tüm aşîtî dixwazin yani îro ne berê jî me dixwazin em ara jî dixwazin em her tüm jî bixwazin. Di kuştina civana da, di kuştina insana da, di kuştina tamamı insana da em xemgînin yani em naxwazin tü insanekî were kuştinê. Alîkî em gavên çareserkirinê tên avetin ev xweş e gelek însan ji vê hez dikin em ji vê hez dikin. Lêl alîkî jî ku tu rabî serokê şaredariya Stenbolê bigirî, tu serokên şaredariyê me ji kar bigirî, hev şaredarî me ji kar bigirî û qeyûma bişînî şûna wan. Ev çawa çareserî wê pêk were? İnsanekî bixwaze yani bielime her tüm insana sömürmüş bike, her tüm ser pişta insana her henek ciya avan insana zû nayın aşîtiye. Hani aşîtiye jî naxwazin. Bixwaze jî bêhemtî xwe dixwaze. Bihemtê xwe ne yani bêhemtî xwe aşîtî dixwaze. Hani em bêjin serokê şaredariya Stenbolê hat girtinê tişkî sebepsiz yani tişkî bele sebep hatî girtinê. Hani em berk em Kurdin em me zulm ditiye em zulmê zanin berû em wî jî destek dikin em alî wî kes zilmê bibîne o demokrasî pêk were em dixwazin. rast mesela dibêjin bira demokrasî Türkiye'de demokrasî şey yani welatkî bi serxweşê bibe yani em dibêjin mesela ew dibêjin em hesar salê em birêvdûne tamam em birêvdûnin ama em birêvdûnin paya me malê bavê me da tune ye yani paya me ji mala bavê me qetan dinin lazım mı mesela paya me ji têkê wê derê yani em nabêjin em ê nizanım şey em dibêjin ki em ê bi hevdûra vê devletê ava bikin em ê bi hevdûra Hewceyî pêtine ku hikûmet îktidara îro acîl yani bi awayekî lezgîn gav baveje û em mesele bêtir zû were birêve birin. Na ev ji xwe tişt dedî berê da mezinê me dibêjin av di gola da dimînî genî dibe. Yani vê tiştê em dixwazin di rojekî da di roja da di heftekî da vê tiştê çareser bibe. Yani em naxwazin tiştê îro bimîne sibe. Em tiştek sibe çê dibe em dixwazin îro çê bibe. Hek levatin aşîtî demokrasî û yekîtiya xelqê a gelan watî çê dibe bira rojkî pêş da çê bibe. Yani sibê em nizanin wê çê bibe. Sibê mesela îro ek insanek destê xwavetin zincîra aşîtiyê dibik sibê van insana fanî yani ya dibik insanê sibê tune nebî yani. Ha lazım mı merviya şun da nexênê her roj ki ji me re bi tona zêra yani değera wî heye. Bi taybetî li rojhilata navîn li Tirkiye Kurdistanê Kurd di cejneka pir muhîm de cejna Newrozê ji bo Kurdan pîroziya xwe heye. Kurdan bi milyonan Kurd li qadan li meydanan banga azadî kirin gotin êdî bila hemû serokên me azad bibin em bikin xweşî û aramiyê lê gav tên avêtin ji bo aştiyê di dîrok di pêvaş weke wisa tarîxî de em derbas dibin ku gavil tavilê gereka çareserî pêk were lê çareserî pêk naye hêjî hikûmetê gavekî şêmber navêtiye. Tu çi fikrî derheqî vedin? Valla dixwazim ki înkî parî Kurd de herin. Bêje kerem kir. Aşitî şert û mercê aşitiyê tevahî ji şer girantirin. Bela ku şer girantirin ki îro Reza Öcalan biryarekî da bi tevahî rojata li navîn tek Tirkiye tên yani. Yani Tirkiye jî devleta tu kesên ava tevahî ve gelê haneyê. Yani dixwaz ki devlet çekilmişti ve devlet
بتنه çekilmiş ve tevahî partiyara nîqaş hatine kirine dem partîra rapora wî dan İmralî vê seferê neyşin ku herin İmralî ku İmralî cevab wan bide çima wan adam navê ha beriya Newrozê devir da girîngekê ye piskirêkek girîng heye gav piskirêkek girîng hebe tijalîkê de aştî dixwazî tijalîkê de şer dikî eviye nayê qebûl kirinê tu kitabî de nayê qebûl kirin yasal zemîn danayne yani debe berawan çek deyne 5-6 sal ve şeritê berdewam kirinê femt ki hem siyasî hem silahlı zemînekî yasal çi hukukî çekî evanayî dibin yasa hukukî çêne ve kesinlikle vê tiştê qebûl nakin yani evarê jî gotin yani gere seroketî were qatin bişê kongre bibe çimkî damezrandina vê partiyê wî kiriye yani ancak ew van însanê îkna bike hem dixwazin vê awaya bikin heya şertên mercê wî însanê xoşûrê wî însanê neyê azad kirin kes azad nabe yani dixwazim ku gevê vê awayî demokrasî jî nayê welat aştî jî nayê welatê wê her roj însan wene girti wek şaredarî Stenbolê evalê ja çîkî ku yani adalet kanûn tune bil wê demokrasî jî tune femt kî kesek nikare azad jî xeber de yani îro em dixwazin kî barişekî bi empa qedîm qîmet were vê Tirkiye hanê Tirkiye gerçekî welatekî pir xweş e yani heft reng pêncî reng gel têda tenê nîqaşkirinê van dera gere vana berçeva derbas kirin ku qerar û biryarê xwe bitin malesef ji bo berjewendiyê xwe gelek tişta berçavê xwe re derbas ne divê tek tu ez nakim yani çawatkî nakim yani eviya son aşamaya yani eviya jî eger barişekî nekirin ne mimkune da di rojar navîne barîş were kirin gev werin avêtine ev welat bigîje xweşiya aramî û demokrasiyê ji alî Kurdan ve gav hatin avêtin û ev gav berdewam dikin dewletê heta niha gavek navête şûna ku gav bavêje çi dike şaredara serok şaredara digre û dixe hebsê rojnamevanan digre û dixe hebsa her du bi hev re dimeşin çareserî û o girtin Valla ev ki meze kiriye xeberdana xu baş kiriye hemû xeberdana serokan rast gotiye îşê xu haniye serî ama devlet jî gerekî gaven bavêje yani berê jî dibin av kî gerekî çêkin gerekî ev jî ji bona Kurda demokrasiye da bikire yasal güvence yani hak gerekî bidin wan baş e wê demokrasî çawa wisa were vî welatî Valla demokrasî bila partî hemû gerekî yek bûn 1921 da ana yasayê wî da heqê Kurda bêjekî Kurd hene û heqê Kurda jî bide heq wan ev hemû tişt xelas dibû Demokrasi tişekî wilo yani gerek baskı nebe yani demokrasi herkes iradesine sahip olmalı bir yerde yani irade sahibi gerek insanı go ev kaina habe gerek demokrasi şovet xwaze demokrasi vet xwaze ve bara baskı nebe kesik herkes kardeşçe bir arada barış içinde yaşamak çok güzel bir şeydir. Yani aşiti hoşa, birati hoşa, em dixwazin go Türk û Kurd û herkes bibe birajavra. Ev bayram jî bi vesîle cwara. İnşallah barış gelir ülkeye. Mara tişkî bike baxçe Hüseyin bike tişkî bike zanî. Tedî mutlaka diz hene tenê dikevin naylin çêbe. Ji beriya wê naylin çêbin hinkî dikin maşa wî awê naylin biratiya Kurmanca û çünkü bu 1000 sal em Türk û Kurmanc û zazama hatta nav hevdane. Biratiya me devam dike. İja mutlaka wextê ku me boğaza tişkî çêke hinkî ew boğazı xira bikin. Ji ber wî away işte gerek herkes haya xwe hebe ku biratî çêkin. Xira dikin wan gerek ji nava xwe dûr derxin. Ne were? yani hûn dixwazin ev mesele çê bibe helbet aşitî aramî huzûr demokrasî tiştekî xweş e însan negirîn binê ev Eid û Erefat bi xweşî were derbas kirin êlê ku gav nê avêtin
hükümet gavên ciddi ne avêje. Mesela bejin hepsa valaneke, zindaniya bernede, insan ne kuştin, ji bu ku vê asteng bike, her ro xelkê dikuşin. Ev çawa çê dibe. راست تدی میگویا بخچه کی مرد هبه تدی مرد وقتی تشکیلای نه شتلی تشتینه تشتی دبر و گیا دنی درتنی گروان گیا مرد Eşev dert keve. من و عشیب که تبریک بکه که ویچاقی زبده خوشک داری نوسا گره گبره بده ابیج وی هوایه وقتی کنی دولت خوشک آدم که راست باویجه متقید بره درینی جربیه جمر لازمه که ام وی چاپای بکن برای ای نباش در نه امراتی ما خوشک داره زبزج داره میوه مرج داره وی بخچه تشکی خوش چه به Hükümeti hatta ha gavek navet. Gene devlet iyice gav babıcı. Tek karşılığı ne ki? Avzi babıcı mı avzi babıcın? Devlet navecesi. Ne yapacağım adve? Ne yapacağım hiç ne yapacağım? Gene babıcın. Her du taraf di gene babıcın. Ne yapacağım ne yapacağım? Babıcın mı amra kez bura ne kuşni? Ne Türk ne kurmuş? Bura ne kuşni? Şuna ku devlet gava baveje serok şehrdariya İstanbul'e digre. İnsanan digre. Havale me rojnamevan digre. Rast aynı huye. Ana bin van kaşa bu kayma ne olacak? Kayım ne kanuni ne? Van kaymet belediye. Ma o zaman seçimi ne ki? Burası seçim ne ki o zaman? İhtiyaca velatı me tavile gavek beriya gavek bir şey algorite. Ya ihtiyacım em jebe jeb. Em jabra boş mu yeterliye? Em gava boş mu ne öğrenin geme? Ne geme? Ana cebezi AK Parti'de ev muhtacım. Ki şey memkadine marrı. Ev demek derece yani em ne bece çıl 5 sale Kürt liben da daxwaza aştiya azadi ve demokrasi etkin bir velatı. Hemu mafi mewerim misoger kirin. متخواست ولات ما ولاته کی هر خوشی دنیای با او وسایجی له بگمان نایه هشتن ناهلن کوبساب افدمن داویدا گافتن آوتن کردان گاو خواوت لحتى انها دولت گاوک ناوتیه وین در حق به پیوا جدا شد فکر ولا ver gotuna mena kan bibêjin heqsizî pir çêdibe neba rahetî pir çêdibe û bi çavî û bi destî pir çêdibe gerekî ji serî da gav bê avêtin û heq bide ew jî mücadela xwe bikin ki qarşî teref jî bi vê gorî kanibin îdara xwe bikin yan gavê bavêjin tiştî ki bê kirin ancak ji serî de müsaade bê kirin wekî dînê müsaade wa bin destî tenê çê nabe gav çiqa bavê jî valayê Ama çekin, yeki bir validem Çerkiye, nizam te çava kiri, begirtin. Tıkı tekin hafse. Kabe çava, Sonya me çava, Sonya me çıkitene. Az vaz bخود ben Sonya me zaçkin abi, kesin. Meze İstanbul'e Çerkir meri gote nizam PKK'yi, nizam gote Çerkiye, nizam tu Çerkiye. Sonya imeci, meze girtir rabar o kız hafse 40 sal dani. Kabe çava be 40 sali. Ka çıkır bu? Çıkır bu? Na. Kabe ben şey bir vallahi emin ma tel hayli. Ama çekine ve xarak, ama çekine ve xarakin. Anzal. Em her tim aliye çekirine ne? Çekine ve xarakin. Sonya me xaraba, Sonya metne ya. Şeyh Said bırak o şey bir de git kaldın. Ev şu kaf 7 sale ka beçekir. Aşiti mühime. Tişiş xwe لسر aşti dilete tecebiye. Elim mekhabin her ku Kürt aşti dixwazin li muhatap nabinin, gav nayin avetin. Meze medxapinin. Dibe barış بخوشی آن به تمام دنیا ام بارش دخوازن ام انسان خود تعالی ما چی کره انسان نگویته دشمن هفت دو ببن دبه بارش لور داویج زندانا یا چما داویج ام بریو دومه چما یا zaman کی دایمه خودی دایمه تو چما این کاری دکی اترم جامعه خوجه ترکی و عزده اسفیم دکم و اختیار فیم ناکه Ya kurtula me vane yanu gerekeni bir ciha veya yanu çima vadıkın. Dibe barış çe ne abi? Me dıkapin ansı bir düsü seçimi. Be barış la kurd vereceğime işe xod kadine tekmel me dıkan. Gerek tişki eva birati aşiti gerek tişki eva çe ne ben. Birati gote carik birati. Dostay gote dostani. Ne gote düşmani. Avya düşmanı mafar ki ez gundame.
Gündeme tişki ne maye bu? Ne khani maye, ne kani maye, ne av maye, ne... Azanı beji belki hinki zor vanandalar için. Ne cami maye. Sal ki la Almanya'da Kur'an atışı utandığını. Ver ne bu belki ünlüneyiz. Milletime bu çıma bu ayaklan naben. Be Güney Doğu'da belki be hazara Kur'an atışı utandığını. Ki şahutandı? Azanı beji belki esip ediyorsun. Me bavcı zindan azı. Ez ne atırsın? Bu Xude tevl Xude tırsın. Ay ne atırsın? Me her tişt berçavi Xudiye. İçima ki berati ve ki miran beji berra. Neyarti beji ez breteme. Çıma tu cari ki teklifime barış diki o cari ki en barış duhazı. Barış. Bütün dünya en naxoz savaş em naxoz. Berati em hem bu bre hem dünya em lever digarın em dar malvana dar maqawa dar barış. Çıma hem diki dibi valla falan kes. Vi partiye, vi partiye. Çi işe partiye berati bixoşi bir çekin. Herkes bir zamanı xo haber beden xoşi. Em ez dixwazim barış. Heke ku li alîkî gavên çareseriyê aştî û demokrasî wan avêtin û alîkî jî mafên gelê Kurd nênasîn, zimanê wan, hebûna wan, nasnama wan nênasîn. û li alîkî jî her roz zilm ser însana weregirtin. Însanên bi milyonan, dengê milyonan însan hatine bijartin dixin heps û zîndanan. Ê li alîkî çêkirin hebe û li alîkî jî xerakirin hebe, çawa çê dibe? Belê. Selam û rêz ê ku me godarî dikin, hurmeta xwe dikim, piçûka çavê wan maçî dikim, mezina jî hurmet dikim, destê wan maçî dikim. Keko ez ji bo dila nizanim xeber dim. Rastî neyarê min ve jî rastî jê radibim û dostê min ve jî rastî dibêjim. Ew însanê ku bêje biratî gere biratiyê bike. Feqet wexta bi navê biratiyê neyartiyê bike ew ya minafik e. Îro em wexta ku bêjin em birayê hevû dinene, em heqê Kurda bidin, Awilî bira dev ji van hereket û operasyona berdin. Bira insana nekujin, li pey zarokê me negerin, li pey zarokê çiye negerin. Bira bêje werin, sîlaha ewlî ew deynin, bira bêjin werin em xeber din, pêşkêşê wan îro kîne werge partîne, eger mala ne, eger şêxin, bira wan hanêka kom bikin, heqê Kurda Xwedê çi dayekê bira wî heqî bidinekê, Kurd bi gîretin, Kurd navêjin bira Tirk ji welatê me herin, bira herin Tirkistanê. Karin biratiyê bi wan re bikin. Lê wexta însanê ku biratiya Kurda neke, Tirk be Ereb ve Faris ve li mêja wan li ser vî erdê qebûl nabe. Li mêja wan çima erdê xespê ye. 12,000 sal e vira Kurdistan e. Hê Tirka 1000 sem nebiye hatine vira. Here 1071, 2071'e hê 1000 salê wan dibe. Yani Tirk li ser vî erdî mêvanin. Bira hedê mêvaniya xwe zanibin, heqê mêvaniya xwe zanibin. Nexwe li ba Xwedê Teala gunê Kurda çiqa heye wê distiyê wan keve, ew ê herin cehennema Kurda, Kurd herin cenneta wan. Bira vê xerabiyê bi xwe nekin, bi milletê nekin, bi İslamê nekin. İslam kelimekî Erebî bi ma'na selamet e. Ew însanê ku Müslüman be, herkes jê emîn e. Herkes jê selîm e. Ê ku mümin be, herkes jê emîn e ku zirara wî nagêjî. Emin bi ma'na emanet, iman bi ma'na emanet, İslam bi ma'na selamet. Ku eger navê van her diya bêjin û weka xwe bikin, zulmê bikin, înkara bikin, sirgûnê bikin, talana bikin, ewana münafıqin, ewana hanêka eleqa wan û dîn bihev tune. Ewan û İslamê tune, ewan û Xwedê û pêxember bihev tune ye, ewana hanêka emelê wanî gemarî li riyê wan dixe, ewana hanêka dike şiklê weş. Dike şiklê xenzîr. Bera tewbe îstîğfar bikin, ez dibêjim vî hanêka. Ji mezinê wan heta biçûkê wan. Bira milletê Türk û Kurd û Ereb û Acem nekin neyarê hevûdin. Kirine neyar. Ana divê Türk birayê me, Kurd birayê me ne. Wallahîn virra dikin. Wallahîn Tirka kîbê Kurd birayê me ne virra dikin. Çima? Çünkü ne dinê min wekayî wî serbest e, ne zimanê min wekayî wî serbest e, ne mekteba min weka wî serbest e, ne xutbê min wekayî, ne wezê min weka. Kad kudev ya virrek ev ya münafıqîye navê wî. Enca erge ku tevbe bikin, istiğfar bikin, üzrê xwe ji Kurd û Kurdistanê bixwazin, Kurd karin wan efû bikin. Kurd qabilin ji efûkirinê re. Lê ku wexta bêje em birayê hevû dinê ne û bi münafıqî zarokê me bikujin, oravin me bigirin, zarokê me têkin hefsê, feqet ku bê her şey Türklük için laneta Xwedê li wan be. Ku bêje ne mutlu Türk'üm diyene, li ser vî erdê hanêka birevana hanêka tev zanibin. Li mêja Tirka, Ereba, Farisa li ser erdê Kurd û Kurdistanê qebûl nabe. Çima? 12,000 sal ez welatê
خوی وی ولاتی ما اسکوری وی ولاتی ما ها وج قافقاسیا لسر پشتا حسبه هاتن گوتن مسلمان ما قوم بری منه لبرا براتیا خزانه بن حد و حدود خزانه بن نخو خدای الوان رحمناک پیغمبر الوان شفاعتیناک شیخ و ملا و حجی و صوفیه ما کوان دستک بکنه و جیب گونه وان هر جهنمه قبر گونه کی وان تنبه سلام و رج و تورا من خیر و خوشیه ده تماشاوان هجا هر تم مزنه ما گوتنه چکرین جشر آنجش خراکرینه زحمتره راسته خراکرین و شر حسانه لباس چکرین لهواتن زحمته لترکیه جی ایرو لباکوری کردستان و لترکیه جی جبوی و نقاش مزن هنه جبوی کو پرسکری کا کرد چاره سر ببه لعالی کی هکه کو گاوین چاره سری ورن آوتن لعالی دن جی operasyonun siyasi tenmeşandın. Her du behevra çava tenmeşandın. Meveye ki şalki amede pırskır. Em bivi avayı. Giştin davya bernamaya koya. Hatta bernamaya kadın her şadu bakta var mı?